Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Rabbê alemê ezze ve celle re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda, sultanê gula, fexrê kaînat, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhî ve sellem re. Silav û rêz û hurmetê Rabbê alemê ezze ve celle li ser we temaşevanên hêja re. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz, ez we bi selama Rebbê Alemê Ezze ve Celle selam dikim. Xweda Ezze ve Celle selamê di navbera we de zêde bike. Ew selama di mabeyna we de zêde bûyî ji muhebbetê we re, ji biratiyê we re biwê wesîle înşellah. Car cara em darine li ser merzelekî, meyîtekî em dikê defin bikin. Musulmanekî, gêncekî can wefat kiriye, ciwanek e, ya qîz e, ya kur e, ya xort e, ya îxtiyar e. Wefat dike, em darine ser mêrzel, ser goristanê. Em bi destê xwe wana teslîme axê dikine, emanete heriyê dikine. Car cara ez lê dimeyzînim, ez bi pêva dinêrim. Hinek birakê min e misilman li ser Mêrzel behsa kelamê dinyê dikin. Li wê derê ciwanê 20 salî em emanete heriyê dikine, gêncî can e, nû zewicî ye, bavê zariyekî, bavê du zariya, 1001 plan projê wî însanî wefat kirî hebûn. Em bi destê xwe wî însanî bi teve xeyalê wî, bi teve planê wî, bi teve gelecekê wî emanete heriyê dikine. Li ser Mêrzel misilmanê me yê hineke bêaqil e hişkê li ser Mêrzel planê gelecekê dikine. Em dikê çawa bikin, çend donim erdê di bikirin, perê xwe çito zêde bikin, îşte faîzê qirêdiya derketiye, daketiye, dolar hinekî di zêde biye, euro zêde biye, gramê zêr nêzîkê 1000 kaxetî biye, em tîcaretê xwe çawa bikin, li ser Mêrzel, li ser goristanê em behsa tîcaretê dikin. Em darine cemaata, em mela, xoce efendi, seyda, em di derheqê Îslamê de diaxifin, şorê dikin, we'z û nesîhet û şîreta dibêjin ji alemê re. Em hedîsê Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam bi civatê misilmanan re pare vedikin. Li mizgefta, li cemaata, li taziya, li her derê dengê Îslamê ji me re tê gotin. Em bi heyatê misilmanan ve dinêrin. Viqasa tişt tê gotin li ser axîretê ama heyatê misilmana nêguhêrandin. Sebeb çi ye? Me misilmana axîret ji xwe re nekiriye derde. Heya em axîretê ji xwe re nekine derd, ehlaqî me dikê nêguhêrandine. Li ser mêrzel em ê tîcaretê xwe dewam bikin. Qasî ku me ji dinya xwe re kire derd, me axîret qasî dinê ji xwe re bikira derd, ehlaqî me yê bate guhêrandin. Dinya li ber dilê me ji boy me derdekî mezin e, derdekî giran e. Ji boy dinyê em ne diwêjin şev e, em ne diwêjin roj e. Em dişixulin, xuya eniyê xwe rêj dikin, ama ku îş tê li axîretê disekinê. Malesef li ser vê nefsê xwe asî û gunehkar û aciz ez bêjim, li axîretê, li ser axîretê em ne difikirin, ne ji bona axîretê dişixulin. Kêmayî û qisûra tewre mezin vay. Ê dunya, dunyake fanî ye, ya baqî ya ebedî axîret e. Ku însanek wefat dike, em dane cem Xwedanê taziyê, em destê xwe dine ser dilê xwe, em dibêjin ku huwel baqî, yê baqî Rabbê alemê ezze ve celle ye. Wê derê em dibêjin ku meyîtê wey wefat kirî fanî û em jî ye fanî ne, em jî dikê wefat bikin. Bi serê zimanê xwe em dibêjin huwel baqî, baqî bes Rabbê alemê ezze ve celle ye. Ama li ser dinyê em şixulî xwe wiqas zêde dikin ku em dikê xaniyekî xwe, mezelekî ji bo xwe ava bikin se bingehê wî xanî, temelê wî merzelî, wî mezelî em wiqasî mukemmel datînin, em hesabî sed salî, hesabî 200 salî em dikin. Ji dinyê re em hesabî ebedîlixiyê dikine. Yanî zimanî me dibêje axîret e ebedî ye, axîret e baqî ye, Xwedê baqî ye, Ama hereketê bi hereketê xwe jî em dibêjin ku dinya dinyake baqî ye. Hereketê me dibêjê dinyayê baqî ye, zimanê me ezmanê me dibêjê axîrete baqî ye. Musulmanê ezîz, xwişk û birayê xoşlivî, yanî em ummeta Hezretî Muhammed demê ku em dest bi gotinê dikin, bi axiftinê, bi bi şorê dikin, dest bi îştexiliyê dikin, em wekê ummetê Hezretî Muhammed şorê dikin, diaxifin, dipeyivin, diştexilin, wekê ummetê Hezretî Muhammed em şorê dikin, Ama ku siretê yaşantiyê disekinê se em bi heyatê xwe ve dinêrin, bi kar û kesb û emelê xwe ve dinêrin, emelê me emelê Benî Îsraîlê ne. Ziman zimanê ummeta Hezretî Muhammed e, emel emelê ummeta Mûsa eleyhî selam e, emela Benî Îsraîlê ye. Wekê di destpêkirinê sohbetê de min ji hewe re gotî, heya ku em axîretê ji xwe re nekine derd, Dikê ehlaqî me nêguhêrandine. Li mizgefta ev qas ayetê Xwedê têne xwendin, ev qas hedîsê şerîf ji me re têne gotin, vi qasa tişt di heyatê me de hey, bi destê xwe em gêncê can, ciwana teslîme heriyê dikin, li ser mêrzel in, ama em îbretekê jê nastînine. Vi qasa tişt ji me re têne gotin di derheqê dînê îslamê de, Ama di heyatê me de tiştekî tê guhêrandin tune. Va kêmayî qusûreke zehf mezin e. Zêde zêdeyê mezin e. Sixintiyeke me yê zêde zêde giran heye. Gerek e vê sixintiyê rojekê pêş de em bertaraf bikin. Ehlaqî me gerek were guhêrandin. Viqasa axiftin, viqasa heyatê Pêxember aleyhî selatu we selam ji misilmanan re tê gotin, ama misilman di temsîliyetê de, di heyatê de, di sinifê de dimînin. Yanî ku tiştê em bêjin tiştekî dikê pare vekê li ser xweşiyê. Dikevê mesele sosyal medyê, em bêjin gotineke alimekî xweşiyê da rê, hema tiliya xwe li paylaşê didê, parvekirinê didê, wê gotinê wî alimî parve dikê, em bêjin şîîrekî xweş e li ser îslamê parve dikê, ayeteke Xweda Ezze we Celle parve dikê, em tiştê xweş e şeba we çeleng em tim bi zimanê xwe pareve dikin. Ama ku îş tê xweşiyê bi hereketê, em emelê xweş bi kesekî re pare ve nakine. Gotinê xweş em pare ve dikine, ama çira em emelê xweş par ve nakine? Çira emelê xweş di heyatê me de zêde nabin? Em behsa zekatê dikin, ayetê li ser zekatê em par ve dikin, ama ku mal û milkek dikevê destê me, em zekatê wî malî, wî milkî em bi feqîra re pare ve nakin. Em behsa hecê dikin, behsa nimêjê dikin, gotinê li ser nimêjê, li ser hecê em pareve dikin, ama ehlaqî hecê çira di heyatê me de tune? Çira ehlaqî xweş, zimanî xweş, hereketê xweş em bi misilmanan re pareve nakin? Kêmayî û qisûrê me yê zehf mezin hene, heya ku axîretê ji me re nebê derd, dikê Zimanî me werê guhêrandin ama heyatê me nê guhêrandine. Gerek berî her tiştî em jiyanê xwe li gorey Quranê, li gorey sunnetê biguhêrin înşellah. Va kêmayî û qusûrana win jî car cara dibînin, win diwine şehde, dilî we jî jan didê, win pê dêşin, win dane ser goristanê, win lê dimeyîzînin, win berê xwe didinêkê, li wê derê ciwaneke dikevê herîye, Bavê xwe, dayika xwe, birayê xwe li wê derê hêsira ji çavê xwe rêj dikine, ruhnika ji çavê xwe dirjînine, ama em bi yek misilmana ve dinêrin, li ser goristanê cixara xwe kirine destê xwe, titûna xwe di kaxetê de rêz kirine, li ser goristanê cixara xwe dipêçine, bi tirbê ve dinêrêye, bi mêrzel ve dinêrêye, mala xwe yê li ser dinyê dawiyê ve dinêrêye, li ser mêrzel cixara xwe kaş dikêye. Dûmana xwe ber didêye dinya jê re ne xem e. Yanî tu ye bêjî ku her halde mirin semede vî şexsî tune. Va şexsa dikê li ser rûyê dinyê qet dikê nemirêye. Tu bi heyatê wî, bi hereketê wî va dinêrî tu vê tiştê jê fehm dikî. Ama rojkê tu dibîsî, tu ketiye Facebookê ye, ketiye sosyal medyê ye, WhatsApp durumê ye, tu lê dinêrî, Îşte filan kes jî wefat kiriye. Ax, mixabin, mixabin! Hêj hefta çûnî em tev li ser mêrzel bûn, li ser wê tirba birayê me yê misilman cixara xwe dipêça vedixwar. Tu lê dimeyzînî, misilman li ser mêrzel tîcaretê ereba dikine. Misilman li ser mêrzel wextê zemanê defînê miriya de misilman hesabî erda, hesabî pera, Tîcaretê erda dikine. Viqasî ehlaqî me misilmana ne xweş bîye, ne xweş bîye. Va ehlaqa yekcar ehlaqekî ney xweş e. Ehlaq ê were guhêrandin e. Ama bi Quranê, bi sunnetê were guhêrandine. Heger em axîretê ji xwe re bikine derd, axîret ji me re biwê derd, derdê me yî herî mezin biwê axîret, înşellah hingê dikê emelê me werine guhêrandin, dikê ehlaqê me li gorey Quran û li gorey sunnetê were avakirine. Di destpêkirinê vê sohbetê de bira duayê min vawê, Hûn jî ji can û dil ji vî duayê min re bêjine amîn, Ya Rabbî tu ehlaqî me li gorey Quran û sunnetê biguhêrînî ku Quranê, sunnetê, ehlaqê Hezretî Umer 180 dereceyî ku çawa guhêrîse, Ya Rabbî ew ayetê Qurana pîroz, ew ayetê ew ew hedîsê Nebiyê muhterem Muhammed aleyhî salatu we selam bira ehlaqî me jî biguhêrînê ya Rabbî înşellah di bingehê ehlaqî me de Quran û sunnet hebe. Temaşevanên hêja em em dest pê dikine jiyana Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem bi we re pare vedikine. Yanî car cara ez zemên dikime arê, car cara îşte dirêj diwê meselen bêjin Vîdeoya me yê dawiyê du heyva berê me yayinlamiş kir, heyvekê nîvekê berê me yayinlamiş kir. Ji ser wê re du heyv derbas bûn, du mehe derbas bûn. Niha em vê ca vîdeoya xwe yê di yayinlamiş dikine. Ez ji heyatê Resûlê Ekrem re dome mîvan, ez heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam ku ez dielimim, barî min giran diwê, ez ji heyatê xwe fedî dikim. Ez dibêjim ku Va zimana ne layîq e vê heyatê wûnê ser zimanê xwe. Ez difikirim, duşinmîş diwim, ez dikelim, ya em ne layîq e gotinê vê heyatê ne. Em bi zimanê xwe vê heyatê mibarek em diwêjin, bi zimanê xwe jiyana Pêxember aleyhî selatû weselam em bi misilmanan re pare vedikin, ama jiyanê Pêxember aleyhî selatû weselam em bi xwe jî najîn, em bi şexsî xwe yaşemîş nawin. Ez car cara fedî dikim, ez dibêjim ku ez ne layîqe gotinê vê heyatê me, vê heyatê ez nikan bi misilman re pare vekim, paşê ez dibêjim ku bira şeytan nekevê bin çengê min, înşela ez ê pare vekim, înşela ez jî ji misilmanan re heyatê pêxemberê Xweda bêjim, berê ew heyata ê heyatê min biguhêrînê, paşê înşela misilmanê guhê xwe danî vê heyata pîroz ê heyatê wan jî werê guhêrandine. Meriyê toximê xwe bi dilekî safî bavê binê axê ye. Tuxrîbê xwe, toximê xwe tiye bavê binî axê ye, tiye emanete Rebbê Alemî Ezze we Celle kî ye. Ew toxima belkî hîro şîn newê, belkî sibahî kes newê, belkî meheke di kes newê, ama gote ew toxima bi dilekî saf teslîme heriyê kiriye, emanete axê kiriye se, Xuda Ezze we Celle wî toximî dikê hişk nekêye, Ew toxima ku îro kes newêse, deh salê din, 20 salê din, pênceh salê din, ew toxima bi îzna Rabbê Alemê Ezze we Celle dike kesk biwê înşellah. Umûda min ji Rabbê Alemê Ezze we Celle heye. Va sohbetana dikê boşê nerin, va gotinana dikê boşê nerin, rojek dikê were înşellah va gotinên niha li vê derê têne gotin, Berê heyatê vî xatîbî biguhêrê, paşê ji we heyatê hineka dikê biguhêrîne. Misilmanê ezîz, hûn jî ji vî birakî xwe yê acizî gunehkar re dua bikin. Ez roj bi roj barî xwe giran dikime, barî min giran diwê ye. Yaşê min 31 in, car cara yek heval, yek hogir, alem bi min va dinêrê, seyda diwê, meriv te va dinêrê diwê belkî yaşê te çel e. Ê porê me di yaşekî ciwan de, di yaşekî gênc de spî bû, riyê me spî diwine, barî me barekî giran e. Ma tu li ser erdekî em kurekê dikine dest xwe cotkariyê dikine, em tu karî giran nakine, ama ê min fehm dikinî, fehm dikine. Ê bi îlîm re uğraşmiş diwinî ewana halî min, derdî min fehm dikine. Wellehî ku mera tiştek ji xwe re kire derd, axîret ji xwe re kire derd, Axîret derdî me ra zêde dike, derdî me ra giran dike û axîret porî me ra spî dike, rûyê me ra gewr dike. Û nizanin ma Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam wextê ku rûyê xwe gewr diwin, diwêjê ku ayeteke Xweda Ezze we Celle rûyê min gewr kirin. Sûreke Rebbê Alemê Ezze we Celle. Riyê min gewr kirin. Ew ayeta Xweda Ezze ve Celle dibêje, Estaizu billah, Festaqîm kema umîrte, Ya Muhammed ku me çito ji te re emir kiriye, werga dirust be ya Muhammed, dirust be. Ayet vê dibêje. Vê ayetê porê min gewr kir, vê ayetê rûyê min spî kirin. Yanî ayet, yanî hedîs, yanî jiyana Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barî me ra giran dike. Rê riyeke zor e, bar barekî giran e, derd derdekî mezin e. Dua bikin, bira Xweda Ezze ve Celle riyê me sanahî bike, riyê me qolayî bike, bira barî me sivik bike, bira derdî me hinekî sivik bike înşellah. Rehma Xweda Ezze ve Celle li ser bav û diyê we temaşevanên hêja gişkî ya Rabê hemî ya Rabê înşellah. Musulmanê ezîz jiyana Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bernama panzda me bi we re pare vekir, vêca em dikê bernama şanzda bi we re pare vekin. Va rêwîtiyê me dikê dewam bikê heya Xwedê nefes da, bernama 30, 35, çelî heya kê derê çûse, win jî înşela dikê vî barî min re bone şirîk, barî min re bone ortax, win jî dikê barî min înşela bi teve min rakine, win dikê ji min re bone destege. Rehma Xwedê li bav û diyê we gişkiya re bin. Me bernama dida me behsa Mî'racê kir, behsa Îsrayê kir, behsa wefata apê Pêxember aleyhî selatû weselam Ebû Talib û wefata pîrekê Pêxemberê me Hezretî Xetîcê kir. Vêca em dikê behsa piştê Mî'racê bikine. Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhî weselem Rabiyê ezmanayê heft qat ezman derbas kirine, heft pêxembera pêxemberê me eleyhî selatû weselam heft qat asîmana kirine mîvane. Nebiyê muhterem eleyhî selatû weselam ra di wê qatê dawiyê, tebaqa dawiyê, di wê tebaqa wê tebaqê ra dibêjin ku Sidretul Munteha yanî tebaqa tewre jor Sidretul Munteha ye. Cebraîl eleyhî selam dibêje ya Muhammed, Vê û pêvetir ez bi te ra nikam derbase vê tebaqê bim, tu kerem ke derbas bi here. Xwe bi refrefê dikê, Resûlê Ekrem li ser piştê refrefê siyar diwê, ra di wê tebaqa Sidretül Muntehayê. Li wê derê di navberê wan de perde heye, Bi Xweda Ezze ve Celle re şorê dikiye diaxifiye. Vedigerê tê bajarê Mekkê, Ummu Hanî qîza Ebû Sufyan e, Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam li mala Ummu Hanî ye. Ummu Hanî. Li malê Ummu Hanîyê wê şevê raketiye, di navê ciyê xwe de bi xwe dihisê. Lê dinêrê ciyê xwe yê germ in. Yanî çûyînê xwe, hatinê xwe wiqasî di zemanekî kin de tê avakirin. Ciyê xwe, doşegê xwe, yorganê xwe, nivînê xwe germ in. Ji nivînê xwe derdikevê, Ummu Hanî dibê, Ya Resûlallah te xêr e, tu di vê saetê de xwe hisiyayî. Ummu Hanî hewere ji te re bêjim. Resûlê Ekrem eleyhî selatû we selam ji Ummu Hanîyê re behsa Mî'racê dike. Ummu Hanî şaş dibe, şaş dibe, şaş dibe, çavê xwe vediwin, Ya Resûlallah, va gotinê te ji min re gotinî, Sedaqte ya Resûlallah, ez zanim tev rast in, ama tu va gotinê xwe bi muşrikê Mekkê re pareve meke. Muşrikê Mekkê bira guhil li va gotinê te newin. Nebiyê muhterem nadiwêjê, Got çito min bi te re pare vekirin, çawa tu guhil lê bûyî, bira muşrikê Mekkê tev guhil li va gotinana biwin. Ji mala Ummu Haniyê derdikevê, ro hilatiye, î eva jî qedera îlahî ye, Xweda Ezze we Celle demekî wisa hez dikiye, di rê de siftih Ebû Cehîl dibînê. Ebû Cehîl diwê ya Muhammed te xêr e, tu ku vedariye? Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam Ebû Cehîl, ez te re yek tişta bêjim, kerem ke ya Muhammed, behsa Mî'racê dike ji Ebû Cehîl re. Çavê Ebû Cehîl vediwin, vediwin, vediwin. Nebiyê muhterem di hundirê xwe de diwêjê ku belkî Eba Cehîl dike îman bikiye. Ku gotinê Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam xelas dibe, Ebû Cehîl dibe ya Muhammed, Ku ez niha alemê tev li hinda Ke'bê kom bikim, wûnime hinda Ke'bê, va gotinê ku te ji min re gotinî, tiye ji alemê re jî bêjiye, tiye ji însana gişkiya re bêjiye. Resûlê Ekrem diwê, Belê, ez ê bêjime. Ebû Cehîl şeytanlixî dikiye. Derdê Ebû Cehîl ne ku alem pê bihisê, misilman biwê. Derdê Ebû Cehîl ne vay. Derdê Ebû Cehîl, bira alem ji devê Muhammed bibîsê, bira zaniwin ku Muhammed haşey zatê Muhammed çito çawa derawa dikiye. Derdê Ebû Cehîl va şeytanlixiyay. Temam dibêje ya Muhammed tu derbas be here teniştê Kabê ez alemê tev li wê derê kom dikime. Ebû Cehîl alemê li wê derê kom dike, di nav wê alemê de, di nav wa mirovana de hem mirovê misilmane ehlê îman hene, zaten ekseriyê xwe jî muşrikê bajarê Mekkê ne. Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam ji wan re behsa Mî'racê dike. Yê behsa Mî'racê dike, kafir, muşrik dikenin, yariyê xwe, tirranê xwe bi Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam dikin. Li wê derê ku Hezretî Muhammed ji wan re şorê dike, ji wan re diaxifê, li wê derê îmanê misilmana zêde dibe, înkarê muşrika zêde dibe. Yanî misilman tiştekî ji îmanê xwe xeyb nakin. Ebû Cehîl dibêje ku di hindirê xwe de ku niha vanayê îman bi Muhammed kirinî, vanayê bawerî bi Muhammed hanînî ku niha Muhammed dest bi gotinê bike, vanayê bêjin ku ya Muhammed bes e, bisekine. Te heya niha heya vê gavê ku te ji me re çi gotiye se, me gotinê te tev tesdîq kirin, Ama em vir û pê ve gotinê te qebûl nakin, va gotinê te ne ê ku dikê werne qebûl kirine. Ebû Cehîl di dilê xwe de di hundirê xwe de vê diwêjê. Ama ku gotinê Nebiyê Muhterem xilas bin, misilman dibêjin ku Sedaqte ya Resûlallah, kafir jî diwêjin ku Muhammed careke din haşey zatê wî derewa dikiye. Ebû Cehîl berê xwe didê ki li dimeyzînê. Ebû Cehîl dixwest ku vana tev înkar bikin, berê xwe dayê ku ku îmana wan ji berê zêdetir bû. Hate ba Muhammed, ji kê ji Muhammed re çi bêjiye? Lê van hêrî û vegeriya çû Ebû Cehîl. Dikê vêca ku de herêye, Ebû Bekir guhil gotinê Hezretî Muhammed newiye, Maleke xwe li dervayî bajarê Medînê, Mekkê, heye, ez herme ba Eba Bekir, va gotinê Muhammed ez ji Ebû Bekir re bêjim, belkî Ebû Bekir bêje ku Muhammed haşa derawa dikiye. Tê ba Eba Bekir, Çend peya jî bi xwe re rakirine, çend zelam hate ba Eba Bekîr. Eba Bekîr diwê Ebû Cehîl, te xêr e, tu cara natiye ba min e. Eba Bekîr, ez hatim, gotinê vî hevalî te bi te re pare vekim. Tu zanî hevalê te yî Muhammed çi dibêjêye? Na, mihacê tune çi dibêjêye? Ey Eba Bekir! Hevalê te Muhammed diwêjê ku şeva çûnî ez ê çûme Qudusê, ji wê derê ez rawûm çûme Mî'racê ba Rebbê Alemî Ezze ve Celle, paşê ez hatime mala xwe. Hevalê te Muhammed va gotinana dibêjêye. Ê Ebû Cehîl ku gotinê xwe xelas kirin, di hindirê xwe de diwêjê ku Ebû Bekirê aniha bêjê ku ya Muhammed, ku te heya niha çi got se, Me gotinê te tev qebûl kirin, ama va gotinê te ne gotinê ku dikê meri qebûl bikiye. Hêviya vê gotinê ye, ewa dixwazê ku va gotinana ji nav devê Ebû Bekîrê derkevê. Ebû Bekîr li ser linga, li ser piya sekiniye. Ebû Cehîl diwê berê xwe rind bide min, rind bi min va binêre. Ebû Cehîl, Ez baweriyê dikim, her roj, her roj ji Muhammed aleyhî selatû we selam re wehî tê, wehî, ez bi vê tiştê îman dikime. Roj bi roj Cebraîl aleyhî selam ji Muhammed aleyhî selam re wehyê tînê. Ez bi vê tiştê îman dikime. Got hevalê min, pêxemberê min Muhammed got çi gotiye se? Gotinê Muhammed 100% rast in Ebû Cehîl dibêje. Ebû Cehîl serê xwe bere jêr didê, careke din Ebû Cehîl qazemîş nekir, bi dilekî jan, bi êşeke giran. Xwedê derdî Ebû Cehîla zêde bike li her du dinya înşellah, vedigerê tê Mekkê. Ê vê ca kê çi bikiye? Divê mal û meriyê xwe miştîka kom dike. Divê Muhammed diwêjê ku ez çûme Filîstînê ye, ez çûme Qudusê ye. Hele werin em herne ba Muhammed. Madem Muhammed dibêje ez çûme Qudusê ye, Filîstînê ye, bira ji me re qale Qudusê bike. Kanê Qudus dereke çawa ye? Çimkî em rind zanin Muhammed di heyatê xwe de Qudus nediye. Têne ba Hezretî Muhammed. Muhammed, tu dibêjî ku ez çûme Filîstînê Qudusê, de ji me re qalê bike, behsê bike, Filîstîn dereke çawa ye? Muhammed aleyhî selatu we selam ji wan re behsa Qudusê dike. Filan derê, filan nigekî xwe heye, filan nigekî xwe li vê derê ye, deriyekî xwe li aliyê şerqî ye, deriyekî xwe li aliyê xerbî ye, deriyekî rojhilat e, deriyekî rojava ye. Deriyekî li qulbeyê, deriyekî li bakur e. Dibêjê, dibêjê, dibêjê ku çend sûtinê xwe hene, nigê xwe hene, deriyê xwe hene, ku kê derê çi heyse, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji wan re behsê dike. Mut'îm Îbnê Adî navî wî me pir bihîst, em ê hîn navî wî pir bibîsin. Mut'îm dibêje ku welle min Filîstîn pir cara diye va gotinê Muhammed tev rast in diwê. Muhammed aleyhî selatû we selam diwê bisekinin xelas newû zimanî ku win fehm dikinî ez ji we re hîn bêjim. Zimanî win fehm dikinî. Min ji we re behsa Mî'racê kir we ez fehm nekirim. Min ji we re behsa Îsrayê kir we ez fehm nekirim. Zemanê gondikê min fehm bikinî ez ji we re bêjim. Ku ez ji ji Qudusê zivirîm hatim, di riya vegerin di rê de min kerwan dîn. Du kerwan min dîn, her du kerwan jî cuda cuda wûn. Kerwanekê devekî xwe xeyb bûbû. Lê digeriyan devê xwe hêştira xwe nedidîn. Min bang kir, min got filan kes no devê we di vî alî de çi ye? Ewana guhi li dengê min bûn, çûn wî alî devê xwe girtin hanîn. Ez hatime ba kerwana din, ez tî bûm, gewriya min ziha bû. Min dî li ser piştê devekî av heye. Min ava wan jê derxist, ava wan têr vexwar, ew deva rengê xwe yê wanî wû, nigê xwe yê wanî wûn, yaşê xwe viqase wû, Özelligê wî deveyî tev ji wan re diwêjê, ewana şaş diwin. De diwêjin bira kerwan werê, hele em binêrin ka gotinê Muhammed rast e ya haşey zatê Muhammed derew e. Xwedê dikê îmanê nekê nasîbe. Ez zanim hûn jî niha di dilê xwe de, di hundirê xwe de diwêjin ku yaw vana çito însan in. Xwedê vanî sah bike, Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam ev qase tişt rawere van dike, nîşa van dideye, ama vana hêj baweriyê bi Rebbê Alemê Ezze we Celle nakine. Vana çawa mirov in? Wan di dilê xwe de vê gotinê derbas dikine ez zanime, ez jî eynî wek we dibêjime, ama hîdayet di navê destê Rebbê Alemê Ezze we Celle de ye. Xwedê hîdayetê nekê nasîb se nawê nasîb, nawê nasîb. Newiye nasîbe hîdayet. Ebû Cehîl ma tu nizanê? Ebû Cehîl însanekî xandayê, însanekî zanayê. Yanî wehî qebûl nekiriye. Bi çavê xwe biye şehadeyê qebûl nekiriye. Ji bona wê Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ku bavê cehaletê Ebû Cehîl. Berê xwe didinê ki kerwanek hat kete bajarê Mekkê jê pirsikin di wê we di rê de devê xwe hêştira xwe we venda kir ya we venda nekir? Belê diwêjin me devê xwe venda kir û em lê geriyan lê geriyan me devê xwe nedî, dengek hate me got ku devê we di vê hêlê de çi ye? Em çûn me dî rastî devê mey li wê hêlê ye, me hefsarê devê xwe girt me hanî. Dibêjin va rast e. De vêca kerwana didiya. Kerwana didiya jî tê bajarê Mekkê. Darne ba dibêjin ku devekî wey wanî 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 heye, belê dibêjin heye. Pekî di wê di rê de ava wey vexwarinê li ser piştê dêve û di wê şûşê de av kêm bû ya kêm nebû. Di wê belê yekî bêyî xeberê me ava me li ser piştê devey me derxist û têr vexwarî û ew metara me yê avê boş danî û şûnê. Ê bi çavê xwe dîn bûne şehde, zimanê ku wana fehm dikinî Pêxember aleyhî selatû we selam bi wan fehmkirin didiye, ema aqil ra nakiye. Yanî çav hene nabînine, guh hene nabîsine, Xuda Ezze we Celle dilê wan mor kiriye, îman nawê nasîbe. De werin em jî şikur bikin, em jî hemd û sena ji Rebbê alemê re bikin, di esra 21 de li vî welatî şêrînî delal Xweda Ezze we Celle em kirine misilman e, em bûne ehlê îmanê e. Xweda Ezze we Celle em nîmetê ji her nîmetî meztir bi nîmetê îmanê bi nîmetê hîdayetê em muşerref kirine. Xwedê hewînî em dikê evroke şukur nekin, em dikê kengê şukur bikine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkeyê Şîbî Talîb diwêjin, yanî muxasarake mezin dane ser misilmanay, misilman sê sala ketine bin muxasarê muşrîkay, pir eziyetê mezin, îşkencê mezin ji nav destê muşrîka dikişînin, muşrîk zulmeke mezin li misilmana dikin, aleyhî selatu ve selam Hezretî Muhammed dibêje ku em ji Mekkê bar kin herin. bigirin, em dereke du ji xwe re bibînin, îman li Mekkê nêdijîne, em îmanê li Mekkê nikarin yaşemîş bûn, em ji îmanê re welatekî bigirin, yûrdekê bigerin, ji bo wê jî salê carekê ku hecacî têne bajarê Mekkê, vêca li bajarê Mekkê nolê fuarê, eynî wekê fuarê panayîri têne avakirin, ji welatê der û dorê tucarê mezin, Hem semede wezîfê hecê hem jî ji bona tîcaretê têne bajarê Mekkê. Hem ji bona hecê hem ji bona tîcaretê. Yanî ew însanana însanê kafir in, muşrîk in. Yanî di nav wan de ê li ser dînê henîf jî hene ama muşrîk jî têne hecê dikine. Ewana jî hurmetekê dikine li hember hecê. Hem tên wezîfa xwe yê hecê dikin hem jî tîcareta xwe dikin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kon kon digerêye, konê xwe vegirtine, çadirê xwe vegirtine, darê wî konî tê qewitandin, darê konî din deriyê wî konî li rû tê girtin, darê konê din guhê nadine gotinê pêxemberê me, darê konekî din ji wan re behsa pêxemberlixiyê dike, ewana guhê xwe nadine pêxemberê me ya konê panzdayê ya konê şanzdayê, Nebiyê muhterem darêkê Es'adê kurê Zurere. Şeş gêncê ehlê bajarê Medînê, Es'adê kurê Zurare serokê wan e. Ji wan re behsa îmanê dike, hîdayetê dike, ewana li wê derê dike dawê pêxemberê me eleyhî selatu weselam qebûl bikine. Li ser wa gênca re Nebiyê muhterem dike hîcrete bajarê Medînê kê. Berî ku Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam hîcrete bajarê Medînê kê, ez ji we re behsa bajarê Medînê bikim. Navê Medînê Yesrîb e. Di navbera Yesrîbê di navbera bajarê Mekkê de 480 kîlometre heye. Yanî em wisa nefikirin mesele niha welatê me welatê Tirkî ye. Em bêjin Îstanbul, em bêjin Anqara. Va her du welatana, va her du bajarana Girêdayî welatê Tirkiyê ne. Yanî vana bi Tirkiyê ve girêdayî ne. Ama welatê Yesrîbê, welatê Taîfê, welatê Mekkê vana bi serî xwe ne. Her yek dewleteke cuda ye. Yanî bi hev de neyê girêdayî ne. Di serê wan de dewleteke mezin tune ye. Her yek li goreyî xwe dewleteke, her bacarekî li goreyî xwe qanûneke xwe, qaîdeke xwe, quraleke xwe heye. Eleyhî selatû weselam dike hîcrete Medînê kê, navê Medînê berî ku pêxemberê me hîcret bike Yesrîb e. Li Yesrîbê kî yaşemîştiwê? Li Yesrîbê Yahûdî yaşemîştiwin, li Yesrîbê Erebê mişrîk û Erebê li ser dînê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam hindek Erebê henîf yaşemîştiwin e. Li Yesrîbê nifûsê Ereba 6000 e, Nifûsê Yahûdiya 4000 e. Va Yahûdiyana berî Ereba hatine Yesrîbê ye, hatine Medînê ye. Pekî çima Yahûdî hatine Medînê ye? Ereb yanî Yahûdî kîtab xwendine, Yahûdî diwêjin ku pêxemberê dawiyê li welatê Medînê dikê werê ye, dikê hîcret bikê werê Medînê ye, îşaret wê derê nîşa me didine, îşaret tev Yesrîbê rawer dikine, em herne Yesrîbê, li wê derê em hêvîdarê pêxemberê dawiyê Xatemen Nebiyîn bin. Wana ji kîtabê xwe, ji devê alimê xwe va tiştana bihîstine. Buxtun Nasir heye, ew jî qiralekî mezin e, wî Yahûdî şandine sirgûnê ye. Qiralê Babîlê Buxtun Nasir ku çiqasa Yahûdî li welatê wî hene se, hinek Yahûdî kuştine, qetil kirine, pirek Yahûdî jî ji zulmê Buxtun Nasir riviyane, li çar aliyê dinê bela bûne. Va Yahûdiyê hatinî Medînê Yahûdiyê dîndar in, wana jî ji devê alimê xwe bihîstiye, pêxemberê dawiyê dikê were dereke nola Medînê ye, belkî ew der Medîne wê, em herne Medînê hêvîdarê pêxemberê dawiyê win ku ew pêxembera me xelas bike. Têne Yesrîbê 4000 Yahûdî sê qebîle ne, Benî Qaynuqa, Benî Qurayza, Benî Nadir. Qaynuqa, Qurayza û Nadir sê qebîlê Yahûdiya hene. Erebê hatinê jî du qebîlê xwe hene. Navê qebîlekê Ews e, navê qebîlekê Hazreç e. Evs û Hazreç. Hazreç ji Evsê mestir e. Ê vana ku têne Yesrîbê, Yahûdî tabî rehet nasekinin, semedê ku îqtidar ji nav destê Yahûdiya dere nekevê, fîtnê bere nav Ereba didin. Ew erebana bi hev re şer dikin. Şerê wa erebana çend sala dajoyê win zanin? 175 sala bi hev re şer dikin. 175 sala li hevdi dixin va erebana. Em bêjin hî sal daweke xwe derketin li hevdi dixin, du sala rehet rûdinin, guhinekî guhinekî bi ser hişê xwe tên, qusûrê efîkin, Careke din radone ser niga, careke din li hevdi dixin. 175 sala bi hev re herbê dikine va her di qebîlê Ereba. Ereb 6000 in, Yahûdî 4000 in. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam got dikê hîcret bikê werê bajarê Medînê serokê qebîlê Ereba hem yê Ewsê hem yê Hezreçê mezinê wan, rûspiyê wan tev mirine di herbê de. Bi hev re herb kirine. Li hev xistine ku çiqasî mezinê wan, rûspî wan hene, di wê herbê de mirine. Va ji Pêxember aleyhî selatû weselam re avantajeke zêde zêde mezin e. Yanî ê ew ortama ji Pêxemberê me re hazir kirî Rebbê alemê ezze ve celle ye. Ayet dibêje ya yek tişt hene, hûn bi wa tiştana ve dinêrin, hûn dibêjin ku va tişta di heqê min de xêr e. Hûn nizanin, Xwedê zanê belkî di heqê we de şer e. Yek tişt hene, Wan pê va dinêrin, wan dibêjin va tişta di heqê min de xêr e û nizanin Xwedê zanin ew tişta di heqê we de şer e. Wan xêr zanin şer derdikevê, wan şer zanin xêr derdikevê. Ê rastiyê zanê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Yanî wefatê we rûspiyana bi me nolê şerê tê. Em dibêjin yaw du qebîlê mezin in, rûspiyê xwe tune ne, Kî dikê dizgînê van di nav destî xakê kaşkiye? Kî? Di herba dawiyê de li hevdi xistine, Xazrec qebîleke mezin e, ama yê qazemîş kirî Ews e. Qebîla Ewsê herb qazemîş kiriye, vêca anlaşmake xwe çêkirine, gotiye ku îşte du sala, sê sala carekê em dikê yek bone qiral e. Wê salê qiral dikê Evdullahê kurê Selûl bêye, yanî serokê munafiqa. Çima Ebdullahê kurê Selûl heya riya mirî bi Pêxemberê me aleyhî selatû weselam re mucadele kiriye, biye serokwezîrê Yahûdiyay, hûn ji vê derê fehm bikin. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî weselem ku hîcret kir hate Medînê, qirallixiya Ebdullahê kurê Selûl jî qediya. Yanî mihakê du miha qirallixi kir, qiraliya wî xilas bû. Jê re li welatekî dûr taceke dawûne çêkirinê, taceke bi zêrî. Taca xwe hat gehîşte nav desta, hîn neda û serê xwe Hezretî Muhammed hatibû Medînê. Medîne bajarekî wisa ye. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem dikê hîcretayê bajarekî wisa kî rûspiyê wî bajarî xelas bûne, xelasbûnê wan jî ji bona pêxemberê me awantajeke mezin e. Çunku dikê hîcret bikê werê bajarê Medînê, li Medînê gênc hene, gênc, meri gênca kanê zû îqna bikê, ama meri îxtiyara nikanê zû zû îqna bikê. Îqnakirinê mezina rûsipiya îxtiyariya hinekî zor e, zehmet e, ama îqnakirinê gênca hinekî din e, qolay ye, sanahî ye, ji îxtiyara pîremêra qolaytir e. Semede wê jî tunewûnê wa rûsipiyana Ji Hezretî Muhemmed re awantajeke mezin e. Misilmanê zêde qedirgiran, hêviya min ji we va ye, hûn jî ji va sohbetana re bone heval, hûn jî par vekin, bira misilman jê xeberdar bûn, bira misilman bibîsin, di esrê 21 de em di temsîliyetê de sinifê de dimînin, heyatê me nêguhêrandine, belkî va gotinê pîroz, va gotinê xweş, Tabî xweşiyê va gotinana ne ji min dayê. Ez acizek im, gunehkarek im, xweşiyê va gotinana ji Xwediyê va gotinana dayê. Yanî xweşiyê va gotinana ji Xwedê û ji Pêxemberê Xwedê qaynaqlanmiş di wê ye. Hûn jî bone destek, va sohbetana pare vekin, bi bav û diyê xwe sêrkirin bidin, bira ewana jî temaşe bikin, bi zimanê kurmancî tê gotine, bav û kalê me pir zêde Di derheqê heyata pêxemberê me de ilmê xwe tune ne. Bira bibîsin, guh lê biwin, ji heyatê pêxemberê me re bûne mîvan, înşellah ew heyatê Nebiyê Muhterem ê heyatê me giya tev biguhêrê ye. Rehma Xwedê li bav û diyê we giya bin, kêmayiyek, qusûrek hebê se ez afê xwe ji we dixwazim, emanetê Rebbê Alemê win, Ez ji şexsî we gera tev dua dikim, win jî ji vî birayî xwe yî acizî gunehkar ji Mela Salih re dua bikin, Xuda Ezze ve Celle ji duayê me teva re îcabet bike înşellah. Emanete Rabbê Alemê bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.